گوندê Ewînê gundekî girêdayî bajarê Kobanê ye. 5 kîlometre rojavayê bajarê Kobanê dikeve. Ev gund nêzî çemê Firatê bi 2 kîlometrehan e. Di gundê zêdeyî 205 malî heye. Ev hemî mal Kurd in, di nav wan de Ereb tune ne. Ev gund di çandiniya daran û zêviyan de dewlemend e. Ev gund di sala 2014 de ji ber êrişa Daişê koçberî Bakurê Kurdistanê bûne. Piştre di 2016 de hemî gund vegeriya. Ji ber zordariya Daişê de vê gundî 4 şehîd dane. Şehîdê yekemîn Şehîd Newres Heqî. Piştî wan di êrişa Komkujiya li ser Seda Tişrînê 2 şehîdên din çêbûne.